Guhdarên hîvî dem baş û silav û rêz ji we re di xelekek nû ji koşeya tiknojiyan. Guhdarên delal dema mirov bixwaze zimanê mobayla xwe yê Nokia yan jî Samsung bike zimanê tirkî. Gelo çawa mirov zimanê tirkî bike hundirê mobaylê de? Guhdarên hêja wê niha birêz Abdullah yê ku di warê bermeciya te de kar dike wê ji me re bide xuyakirin çawa mirov zimanekî bike hundirê mobayla xwe de û bi taybet zimanê tirkî. Birêz Abdullah em xêr hatine te dikin di koşeya teknolojiyan de. Helo sehla em jî xêr hatine we dikin. Birêz Abdullah pirsa me îro zimanê tirkî nîne di mobaylê Nokia de û yê Samsung ev ê kevin. Mirov çawa zimanê wê biqulpîne tirkî an zimanê tirkî bike di mobaylê de? Helo sehla serçaxa. Ev ziman Nokia de xasatan Nokiayî kevin jev cuda ne mesela her hizmekî her çend ziman ne hizmek tê mesela herfa A zimanê erebî ye û îngilîzî û farisî ye mesela herfa D tirkî û îngilîzî û îspanî tê li vê ne her cihazekî em RM yê şekli me navî RM em wî RM yê dihedidênin em diçin û ziman jî dikişênin. Taban di mewqe de em dikişênin rêya înternetê di rêya boksra cime heye wek vîna mesela ev cihazê cime heye ev hindî ye hizme hindî ye ev hizme sînî ye ev hizme îtalî ye. Ji înternetê. Taban di rêya înternetê re em dihedidênin em cihaz dihedidênin em dikişên dê cum. Taban ev ne bernamece boks e tiştek heye boks taban ev jî support ew mewqe ew mentiqet de'm. Erebî dujinê de di Nokia de bişekil am nemaye illa boksê bêst bijinê de bêst wî de support em dişinê de em cihaz dihedidê em ziman jê dikişênin taban ev di Nokia de heye û Samsungê kêm de jî nefsê mesele tê yê Samsungê kêm piçkî îxtîlaf tê de heye bes nefsê mebdaa ew jî îhtîmalê ser herfa dikê tîp mesela herfa C P mana tê erebî tê de heye herfa C V mana tê tirkî tê de heye em vê Vî rengî em dikişênin. Yek hat ku mirov bike Tirkî Samsung. Em diçin mewqa, em dihedidên cihaz çi modêle meselen C 3320 em dihedidênin. Em hizme hemû tênin lê didin hizmetên cima. Em dixwazin zimanê Tirkî binezlên em ê C V bigerin. Herfa C V em dikişên mana to navî çi ye Tirkî tê de herfa C P wextê destpêkayê de mana to Erebî ye. Vî rengî. Ema cihazên nû galaksiyatên nû Ev tişta henî ne meselen erebî, îngilîzî, tirkî hemû yek hizmê tên. Ev ji hevdu cuda an hizme ne pevre tên Nokia û Samsungê kevin. Ev ji hevdu ferq in. Belê birêz Abdullah em spasiya te dikin. Ser çav, ehlen û sehlen. Guhdarên hêja em gihan dawiya xeleka xwe û heta xelekeka din û mijarek nû hîn bimînin di xweşiyê de.